Ji bo yê gengeşekirina bandora erdhejê li Sûriyê û dawîn pêşhate li ser qada Sûriyê, Encûmena Ewlehiya Navdewletî civînek li dar xist. Di destpêka civîna Encûmena Ewlehî de Geir Pedersen şandeyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê behsa biryarên nû di programa sizayan ji bo rûbirûbûna pêdawîstiyên mirovî li Sûriyê kir û pêşwazî li biryarên nû di sivikkirina sizayan de li jêr sîstema sizayên yekalî û yên girêdayî bi erdhejê di nav de Amerîka, Brîtanya û Yekîtiya Ewropayê, ew jî ji bo gihandina alîkariyan bo ziyandîtiyên erdhejê li Sûriyê kir. Geir Pedersen amaje bi wê çendê jî kir ku piştî rûdana erdheja 6 Sibatê aramiyek di tundûtûjiyê de li Sûriyê peyda bû, ev yek proseyên hewarçûnê asan dike û daxwaza ji tevaya aliyên bi bandor û avaker kir ku kar li ser garantiya agirbestê bikin û got pêşkêşkirina tenazulatan ji tevaya aliyan re wê serkeftin ji hemûyan re be. Ji aliyê xwe ve birêkarê emîndarê giştiyê karûbarên mirovî û hevrêzkarê hewarçûnê di rewşên awarte de, Martin Griffiths ragihand ku bersivdan ji erdhejê re li Sûriyê dereng hat. Hişyarî ji metirsiya zêdebûna nexweşiyan piştî erdhejê li Sûriyê da. Navborî serbar kir û got bi sedema rûdana erdhejê li Sûriye û Tirkiyê tax bi temamî hilwişiyan, bêhtir ji 5 milyon Sûrî pêwîstiya wan bi alîkariyên bilez hene. Derbarê alîkariyên Netewên Yekgirtî ji bo Sûriyê Martin Griffiths got, Netewên Yekgirtî bi sedan barhilgirên barkirî bi alîkariyên mirovî û lojîstîk di riya sînor re bo ziyandîtiyên erdhejê li Sûriyê şandiye, got, Bersivdan ji erdhejê re li Sûriyê ji aliyê Netewên Yekgirtî dereng hat û vekirina dergehên sînorî pêngavek giring bû ji bo gihandina alîkariyan bo ziyandîtiyên erdhejê li bakurê rojavayê Sûriyê. Navborî hişyarî ji belavbûna zêde ji nexweşiyan re li Sûriyê piştî erdhejê li seranserî Sûriyê da, hevdemî hebûna nexweşiya kulêra ku bi hezaran kes tûşî kulêra bûne û hejmarek mezin jî canê xwe ji dest dane. Herwiha ji aliyê xwe ve cîgirê şandeya Amerîkî di Encûmena Ewlehî de daxwaza berdewamiya çavdêriya rewşê li Sûriyê kir, ji bo garantiya gihandina alîkariyên mirovî ji bo yê pêwîstdaran li Sûriyê, her wiha daxwaza asankariyan ji bo gihandina alîkariyan bo kampa Er-Rikban ji rejîma Sûriyê û Rûsiyê jî kir, tekez kir ku sizayên Amerîkî li ser rejîma Esed alîkariyên mirovî armanc nake û li xwe nagire, ev yek di riya karê me re diyar e.